وەک دایرا شنگال هەواڵی دیەکەتی نیشتیمانی کوردستان الهەول و خەباتکە gelekî baş tene ku bo handana xelkê mesela diya giring û ya muhim wa dilxweşkirin jî ew e ke xelkê şingal bi xwe baş mewdûa întixabata fehm kire, baş zaniye kê li pişt wan de bod rojê xweş û nexweş, kê bergirî li wan kire û kê pişta wan berdaye. Mesela bangeşa întixabata ya hilbijartina hem سنوورê parêzgeha Duhokê de wek kampêt aware û wek şingal jî şolîk baş bi rêve diçe wek pêşê jî dema gotiye istikrar jî dikem xelk wecyekî baş xelkê re çêbûye xelk zane vê cerê ku kê cîhetê hilbijêre û kî însan e hilbijêre ew însanêt ku berî niha jî li qada siyasî de çend caran tecrübê di wan çêbûne bê berhem bûne êdî kî parta siyasî piştevanî li vî xelkê kire her car û tedhiyet jî daye li ber vî xelkî de û her car bûye îşina vî xelkî derkefte û her car xweşî û nexweşiyê vî xelkî bi duristî û bigîne te cihetê peywandîdar. Ez bibarim xelkê me wê merdane vê carê wê bersiva her layanekî siyasî de wê jê re bêje ev hedê te bûye wê jê re bêje kê bergirî li me kire û kê pişta xwe me vekire. Diyarek ku zeba wan denga şêbet xelkê şingal di nava kampada hûn çi asê ser wan denga kir ku taybê jî ku cihekî aliyekî siyasî dana ku dextê ser wan. Wek pêşa xiftinê jî dema gotî wecyekî baş şarîka baş xelkê re hate kirin û xelk zanî çawa ye. Êdî jî wek rêxistina Yekîtî Neştîmanî Kurdistan bêguman wî karê xwe dikin. Mesela kontrolkirin yasak heye yasaka hilbijartinê heye mumkin nîne ku bêta qebûlkirin cîhetekî siyasî hebe ku bergirî yanî astenga li beramberî xelkê çêbike ku bangeşa xwe întixabata bi rêve bin.